Belê, li ser van hevdîtinên ku li Şamê çêbûne diçin bajarê Dirbîsî yê Rojavayê Kurdistanê, Sekretera Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef mîvana min e. Hevrîn Xan bi xêr hatî, dixwazim destpêkê bizanibim bi rastî şanda Encûmena Sûriya Demokratîk li Şamê li gel kê civiya? Belê êvar baş ji we û ji hemî temaşevanên weşana we re. Belê kerem kê deng tê. Aha min xwest bizanibim min pirs kir xuyayê pirsa min negihîşte te. Min xwest bizanibim Hevrîn Xan şanda Encûmena Sûriya Demokratîk ku seroka partiya we serokê partiya we jî di nav de bû li gel kê çiviyan li Şamê? Kî dîtin? Bi kê re hevdîtin pêk anî. Rast e, ji xwe li ser em bêjin dawa hikûmeta Sûrî ku nûnerên rêveberiya Meclisê Sûriya Demokratîk, Encûmena Sûriya Demokrat ya Bakur Rojavayê Sûrî li ser wê dawa hat pêkanîn û di nav de jî Serokê Partiya Sûriya Pêşerojê tevî wê şandeyê hevdîtin. Kê dawet kirin? Dawetname ji kê hat? Dawet fermî ji hikûmeta Sûrî ema daweta ku hatî lê hevdîtinan ku çêbîn li ser astak jor di cîhetên emnî de, Emn el-Wetenî ya Sûrî ku bi ware rûniştîn bi hevdîtin bi ware hat çêkirin. Yanî ji hikûmetê meselen wezîr, wezîrê navxwe yan jî berpirsên dosyaya çi zanim yanî Rojavayê Kurdistanê beşdar nebûn. Hevdîtin di warê emnî de çêbûn. Emn el Na em bêjin mamoste em bêjin ku hevdîtinên bi wezîra re ji ber ku heke hay we ji encamên hevdîtinê hebe rûniştinê bi wezîra re yan em bêjin dema pêş re ku hatine lihevkirin ku demê pêş de komîteyên ku her mijarekî yan em bêjin mecalekî werê vekirin wê demê de ew komîte yê bi wezîrê wê mijarê re yan em bêjin wê mecalî re hevdîtin çêbin lê ema niha em bêjin ser asta jor hevdîtinê em bêjin ser asta welatê Sûrî hatin çêkirin ji bo wê yanî wek em nikarin bêjin dereca tefawudê jî nîkanê wek hevdîtinik destpêkê heta ku mijarên tefawudê yan mijarên lihevkirinê werin sererastkirin bernamecek zemenî jê re werê danîn li gor vê werê eyarkirin ka dema pêş de asta wê tefawudê yanî em bêjin tiştê ku girêdayî Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûrî û em bêjin Sûrî bi giştî di kîdê de hevdûyî yanî em bêjin teqatuatê wa hene yan em bêjin ev projeya ku niha di Bakur û Rojhilatê Sûrî de hatiye avakirin di kîdê de em bêjin li hevdîtinê wa dema pêş de bernamecek li gor wê werê danîn mijar mijar werê nîqaşkirin li gor wê jî li ser wê werê li hev kirin. Me tenê em zanin, yanî mesela me di daxuyaniya encûmenê de dît lê tenê em zanin ku komîte çêbûne, lijne çêbûne, komîsyon çêbûne, çi biryar hatine standin. Yanî xalên sereke ku her du aliyan li ser li hev kiribin. Belê mamoste, ji xwe çend xalên sereke ku em bêjin her du alî li hev dikin li ser Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî û Rêveberiya Sûriyê bi giştî ya em bêjin ya hikûmeta Sûrî ku li hev dû kirîn. Çend xalê lihevkirinê hene belkî berî niha jî hem em bêjin Meclisê Sûriya Demokratîk ji we xala re tiştekî em bêjin li dijî we xala nayê gotin ya destpêkê yekbûna Erdê Sûriye, xaka Sûrî hemî yek bê yenî nayê teqsîmkirin. Çi rojhilat bê çi bakur bê hemî perçe ne ji xaka Sûrî ya erdek yekbûyî. Em bêjin dawiya wê dewleta Sûrî dewletek yekgirtî bê, alek wê hebê, em bêjin hêza parastinê yek bê. Lê mijarê ku dîsanê li ser nîqaş hat vekirin ku em bêjin niha li ser erdê jî em bêjin Bakurê Sûrî QSD heye, Hêzên Sûriya Demokratîk ku niha em bêjin hêza di Bakurê Sûrî de ya leşkerî ye. Ew dibe cêşek em bêjin beşek ji beşê hêza leşkerî ya Sûrî ya giştî yan gor ku Encûmena Sûriya Demokratîk jî digirê dest gerek newat Em bêjin Cêş el Wetenî Sûrî bê. Ev di nîqaşê ku hatîn kirin de ji derveyê wê ku alek dewleta Sûrî hebe û ya ku em hemî jî li ser digihin hev ku destûrek ji dewleta Sûrî re werê danîn. Ku hemî perçeyên Sûrî, hemî pêkhateyên Sûrî bi hemî netewên xwe ve, bi hemî olên xwe ve ku li ser hevdû li hev bikin ku ew destûrek ji dewleta Sûrî re were danîn. Ev xalê ku em bêjin li ser hatin li hev kirin. Ema mijarê dî jî em bêjin mijarê meselen rêveberî yan dema pêş de em bêjin di aliyê xedemî de bi çi rengî li gor wê Wek te gotî komîte hê nehatine hazirkirin, komîte tên hazirkirin û kanê li gor wê mijar mijar komîteyê muxtes pê ra bin. Belê. Yanî li gora ku min ji te fêm kir, meselen ev alên ku niha hene namînin, alên partiyan meselen alê PYD'ê û alê TEV-DEM'ê, alên Encûmena Sûriya Demokratîk, Hêzên Sûriya Demokratîk wê nemînin. Wê tenê ala Sûriyê bimîne, wê Hêzên Sûriya Demokratîk QSD'ê, YPG û YPJ wê bibin beşek ji artêşa Sûrî. Mamoste, ji xwe em bêjin her hêzekî siyasî yan em bêjin alîkê siyasî alek wê taybet heye. Alek ya rêveberiyê jî heke hebe ema ev ser rengê dewleta Sûrî ya ku were lihevkirin dema pêş de. Yanî em bêjin Meclisê Sûriya Demokratîk û Partiya Sûriya Pêşerojê jî bi nenavendiya dewleta Sûrî van dike. Yanî em bêjin çiqasî dewleta Sûrî yek e, alek wê yek heye, lê ema rengê ku em bêjin nenavendîbûnê yê ku li ser werê lihevkirin, em bêjin di rûniştinê dema pêş de, li gor wê rengê lihevkirinê alê herêmê ku em bêjin yê çi astê lamerkiziyet werê rûniştandin, li gor wê alê wê jî tên eyarkirin, yanî lihevhatina ser ala jî yê werê kirin. Ev ev komîte wê kengî dest bi kar bikin? Ema em bêjin yanî dawiyê. Tiştê ku te kerem ke. Yanî niha yanî niha ji xwe piştî vegera şandeya ku ji Bakurê Sûrî çûyî sîstemek wê werê danîn ema dawiya dawî heta ku lîqaa di doy newê eyarkirin li gor wê jî mijarên hevdîtina peyvê re ku newin danîn li gor wê jî komîte ema em bêjin hek Nêzîk yan dûr belkî demekî bixwe ê hazirkirinê Meclisa Sûriya Demokratîk di Bakurê Sûrî de yanî yê bi hazirkirin ji ber ku ev çend sal e xebata wê berdewam dike yan em bêjin di ser hemî astan de yê haziriya wê hebe di hemî mijaran de ya heta mijarê nîqaşkirina rengê rêveberiya dewleta Sûrî ya nenavendî ya nenavendî ku pê ban dike ew hemî hazirkirî be yanî em bêjin bîwerqêt emel Lîqaa di doyê werê li hev kirin ji bo muxrecatê wê jî li gor berjewendiyên pêkhateyên Sûrî be. Difikirin aliyên din yên Kurdî jî di nava van hevdîtinan de cih bigirin? Ji xwe aliyên Kurdî ew jî beşek ji beşê civaka Sûrî ne yenî û wek ku Partiya Sûriya Pêşerojê jî Di hem di bernamecê xwe yê siyasî de hem bi mafê hemî pêkhateyên civaka Sûrî de û ya serî de jî em bêjin pêkhateya Kurdî, em bêjin ji rengê pêkhateyên civaka Sûrî. Ji ber ku mijarê em bêjin aliyên Kurdî di Sûrî de mijara wa ne tenê em bêjin belkî ya mafên çandî be, mafên em belkî bi dehê sala ye ku Miletek hatiye tehmîşkirin, miletek hatiye nenaskirin yenî belkî heta niha ku naskirina gelê Kurd em bêjin ser xaka Sûrî wek gelekî Kurd jiyan dike hê ew îtîraf pê nehatiye kirin ema gerek ji xwe em bêjin di mijarên sereke de yê nîqaşê de ye mafê gelê Kurd û mafê hemî mukewînat e. Siryan, Aşûr, tevî wa jî ji xwe mafê gelê Ereb e em ji bîr nekin. Yanî em bêjin bi dehê sala ye Min xwest ez mebesta min hevrîn xwe. Gerek e mafên hemî pêkhateya bin. Belê mebesta min alî din alî din yên Kurdî mebesta min yanî meselen ENKSê partiyên nava Encûmena Niştimanî ya Kurdî de li Sûrî meselen Partiya Pêşverû Teqedumê meselen hevgirtin hevgirtina Kurdî li Sûrî Ewana di nava van çalakiyên wan de we de di nava van hevdîtinên we de wê cih bigirin? Yan jî we ji wan daxwaz kiriye? Yanî ji xwe mamoste belkî hay we jê heye û ez dibêjim we baş şopand jî berî demekî di 18 û 19 heyvê de multeqa hebî bi. Meclisê Sûriya Demokratîk pêra bî. Ji bo em bêjin nerînê komkirina em bêjin yan cîhetê siyasî di Sûrî hemiyê de heta ku hêdî ber û kongrekê hîwar wetenî ku ber û wê herin gerek e di dema pêş de jî ti alî newin tehmîşkirin, ti alî newin iqsakirin her yekî li gor Em bêjin nirxandinê xwe li gor nîzîkatiyên xwe yê ku herî dawî dibînin di berjewendiyên gelê Sûrî bi şekil am bi hemî pêkhateyên xwe de. Li gor vê jî çiqasî em bêjin ti aliyên siyasî newin tehmîşkirin em bivêrin. Belê, pirsa dawiyê dixwazim bikim. Amerîka ji ber ku li Amerîka li vê derê yanî desthilatdar e li herêmên Kurdî parêzgehên ku di bin destê Hesedê de ne yan jî Qesedê. Amerîka agadarî vê hevdîtina Şamê ye yan jî bi îzna wê bûye okê kiriye? Yanî berê jî ji xwe hebûna Amerîka di xaka Bakurê Sûrî de yan di herêmên ku niha em bêjin ji xwe tehalûfa Qesedê ye li dijî terorîstê yanî em bêjin dijî îrhabê ew niha erkek wê heye li ser xaka Sûrî û her û her di hevdîtinên xwe de jî yan em bêjin di daxuyaniyê xwe de jî Amerîka dibêje erkê me li dijî îrhabê dema ku îrhab di Sûrî de nemînê bi dawî dibe. Li gor vê jî em bêjin ji xwe çi projeya ku helek siyasî ji dawiya ezma Sûrî re werê danîn hê ew hêzê ku niha li ser xakê miletê Sûrî em bêjin diparêzê ew jî pê re ne û ti mane li cem we ji ber ku dawiya dawî em bêjin dewleta Sûrî yanî Sûrî yê biryara xwe bidin bi çi rengî yê xwe bi rê ve bidin ew jî bi vê tiştê re ne. Gelekî spas ji bajarê Dirbêsiyê Sekretera Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef mîvana bibû.